Ji xwe navê min Hediye Abdallah, em di HPC Jin de cihê xwe digirin. Destpêka HPC Jin di avakirina wê de em ji muessesê wê ne. Niha peyama me ya ku vê rojê di konferansa sêyemîn de ya YPJ'ê de em ji xwe destpêkê vê konferansa henê li serokatiyê li malbatê şehîda girêlayê ku îro çepera de şer dikin em li wan pîroz dikin û em li HPC'ê jî wî YPJ'ê jî pîroz dikin. Ji ber YPJ'ê peyamek da dinyayê hemûkî weke hêza wê ya şervaniyê ya ku ku weke jina Kurd hemû mikewinê di Rojavayê Kurdistanê de ku îro tê de dimînin, yanî peyamek da ku ino netewa demokratîk îro pêşengiya jinê Kurd îro xwe dinyayê sax de kire mînak. Îro peyama me ji dinyayê hemûkî re, ji alemê re ku NOYPJ xwe di nav rêxistinê jina hemûkî de, di nav dinyayê de bû mînak. Îro her kes tê YPJ'ê, di meyzênê YPJ'ê çawa jina Kurd li hemberî Li hemberê dagirkerîka weke ya Tirkî, weke ya DAIŞ çawa li ber xwe da. Heta hatin dayikê wa dîtin ku ev çi dayik in heta jin ne weke va qehreman anîne ser dinyayê. Îro peyama me ji dinyayê re şoreşa me ya Rojavayê Kurdistanê û ya di her çar parçê Kurdistanê de bi rêveberiya YPJ û parastina YPJ û şerê YPJ îro di em ê serkevin û em ti carî naşkihin. Bila dinya tev de bizanibê, dijminê Kurd jî zanibê. Weka Erdogan û herekatê ku îro sîxurê wayê ku îro di Rojavayê Kurdistanê de ku kar û xebatê dikin ku hemû qeweta xwe û hêza xwe kirina ku vê rêxistina pêşengiya jin werê şikandin. Bila niş xwe re werin meyzênin mînakê wa. Îro ev konferansa henê bi saya serê şehîda û ya va şervanê YPJ û bi ya va jinê ku îro di nav civakê de kar û xebatê dikin îro serketiya û em bawer in ku ev konferansa henê wê gelek encamê baş jê derkevin, wê gelek hê bêhtir wê xurttir bibe YPJ û hêza wê wê bêhtir nav dinyayê de werê xuyakirin. Ji ber YPJ bi tilîliyê xwe dijmin dikuştin, bi sekinandina xwe dijmin dikuştin, bi îrada xwe dijmin dikuştin, bi fîşeka xwe dijmin dikuştin û baweriya me pê heye em jî weke HPC jin em ê tim û daîm em ê pişta keçê xwe bin û em ê pişta zarokê xwe bin ku ino em em qeweta xwe hemûkî bikin ku ino em qeweta wê xurt bikin û em hêza wê hê xurttir bikin di cîhanê de û di Rojavayê Kurdistanê û her çar parçê Kurdistanê de.